Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Xirbe Belik in. Em ê gundê Xirbe Belik ji we re bidin nasîn bê li ku dikeve. Gundê Xirbe Belik başûrî bajarê Dirbêsiyê nêzî 18-19 kîlometr li ser riya Hesekê dikeve. Başûrî gundê wan gundê Hemdanî yê, şerqî gundê wan gundê Qereqûyê yê, bakurî wan gundê Cewzatê Seroxana yê, rojavayê wan Curnê Reşê, Curnê Simêla tê naskirin. Ji xwe em niha li nava gund sekinîne, em ê ji xelkê gund bipirsin gelo Xirbê Belik, wateya gundê Xirbe Belik kê nav lê kirî, wateya wî çi ye? Em ê ji gundiya bipirsin, hûn jî dikarin bi me re bibînin ji bo hûn jî nas bikin ka Xirbê Belik kê ava kiriye. Li kêleka min apekî me jî rûniştî em ê ji wî jî bipirsin ser gundê Xirbe Belik. Em destpêkê wî nas bikin merheba. Ehlen ve sehlen. Navê te bi xêr? Navê Mehmûdê Hecî Ebas. Apê Mehmûd tu çawa yî? Sax be elhamdulillah. Derdê min rehet be. Sax be. Apê Mehmûd ev gund gundê Xirbe Belik. Bavê we ava kir. Erê bavê me û apê me. Bavê te û apê te ava kir. He, apê Hecî Mensûr. Yanî tu di gorî te çend sal bûyî teqrîben? Tu Berî min, berî min. Berî tu çi Berî çê bûn ava bûyî. Gund ava bûye. Erê we. Va emrê te dorî 70 80 salî bûyî. 75, 74. Belê. Apo gundê Xirbe Belik em bêjin navî ji çi hat? Çima navî kirin Xirbê Belik? Hîne wexta hatin xirbe dihatin berê li vir tişt nebû. Xirbe ji xwe digirtin xirbe. Belê. Dihate xirbe ava dikirin kes dora wan tune bû. Yani uca tenê bûn jî ne gelek tenê dihatin gund. Tenê. Yani wê çaxê wexta bavê we hatî tişek tu avayî li vir tune bûyî ava kirî. Erê wê. Ev de xirbe bû. Ev ji Erê xirbe bû. Dosa xaniyê we bilind xirbe bû. He xirbe bû. Ji ber wî hay navî kirin xirbê belik. Bilind bû bela belik. Bilind bû. Yani navê gund ji vir hatiye. Evet. Ava we ça bû ava xirbê belik? Walla ava me Kûr bû nizm bû dest pê kê? Walla dest pê kê nizm bû. He. Dest pê kê nizm bû. Her çû. Her çû av daket. Daket. Yani hûn gund we bîrek we hebû du bîrê we bû li gund? Bîrek bû. Zêde bîrkê tune bû. Tune bû. Na ya. Yani destpêkê av pir zehmet bû av tune bû. Tune bû av. Êg tanî ew jî dewl dadixistnî. Heya diçûn du saet li dadigir çavê wan derdike. Belê. E apo bêtir tê bala te meselen jiyana we karê we debara we ser çi dibû li xirbê belek? Xwedê kara me çû ew kuleka me dikirin ew me debara me çû çandinî bû ne zêde. Cotkarî te bi xwe kir No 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 nekî. Te nekiri? Ne ya. We koçerî kir? Na. Koçerî? Na walla min nekirî. Te koçerî jî nekirî? Evet. Hema wan ku Belê. Çend kulekê me hebû tê me derdixist diçû dibir û me tanî. Apo. Ê de baş e apo saet xweş bê. Te xweştir bê. Xwedê imanê bo de. Xwedê ji te razî be. Li kêleka min hemwelatiyek heye ka em wî jî nas bikin destpêkê. Merheba ji te re. Ser çava ehlen sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Reşîd. Reşîd tu çawa yî? Sax be elhamdulillah hûn çawa rehet in? Sax be. Reşîd tu ji xwe gundê bav û kalê we yî. He rast. Li gorî malumatê ê te ew gundê Xirbe Belik kengî hatiye avakirin? Wala li gor tê yanî texmînkirin li gor berî bavê me dibê hebû yanî wê çaxê yanî eyamê 1930 wan de dibê qey wê hebe. Di sihî de? He. Hatiye avakirin? Ha teqrîben hatiye avakirin. Yanî berê bavê min çê bavê min vê de teban vê de Berî wî çê bûye. Berî ev ew çê bibe gund tu vir çê bûye. Vê de awa bûye. Belê Reşîd we bîr bir we çi kar li gundê Xirbe Bele kir? Yani we çi dikir, we çi nekir, jiyana we çawa derbas bû? Xwedê destpêka me li vê de me tedî bîr ma bîr kolan li vê de me felehtî kir. Me avdan dikir wê çaxê. Û hinek kulek ma kulekê me jeb û me jiyana xwe ser vî tiştî dikir. Yani ser avdanê bû me avdan dikir û hinek kulekê me jî hebûn. Ciyana me ser viyayî bû. Belê niha em bêjin topraxa Xirbebelek bi giştî çi qas heye? Topraxa wê teqrîbana 4000 dolim e. 2000 ê me ye, malbatê me ne. Belê. Û di dijî ê mala pê me mala Hecî Mensûr. Belê. Yanî topraxa wê jî ev e. Çend malan ku halê hazir di gund de heye em bêjin? Xwedê teqrîben ana 10 heta 15 mala mane. Nêviyê gund teqrîben çûne û nêvî mayî. Belê. Ha yani dor 10 15 mal mane. Sedemê mesela çûna wan ji gund çi ye gelo? Xizaniyê, kar tune? Xwedê çûna wan ji gund ekterê wan ji feqîrtî yani şûn ji xwe re bişixulin vir yani jiyana wan yani ne mesmûh li van dera bimînin. Ji ber ku feqîrtî bû vir di wê de kar jî tune bû. Belê. Ha ji ber vî yê. Yani ji bo jiyan bikin çûn ji gund derketin. Ha rast. Niha em bêjin debara gund li Xirbê Belik ser çi ye niha? Çandiniya wê, ziraeta wê, avî yê, bejî yê. Xwedê ser ziraetê bes heretana yani meret bîne cew jî naşife. İnşallah baran jî were. Xwedê ser ziraetê û ser yani pezma pezê çêlekin ev. Yani debar xwe vî hayî derbas dikin. Ser ha. Ji xwe niha bîrê avî li gund hene kes erd bi avî av dide bi av. Xwedê teqrîben hema Çend bîr li gund hene? sê çar bîr hene. Sê çar. A me bi xwe hebû me sekina dî ji ber ku me nikarîbû me nikarîbû deyran da yani tekalîfê gelek jêr lazim bû. Yani yani te mesrûfek pir jêr lazim heta me re bişixulîne. Ana ê mala pê wan hinek hene teqrîben çar pênc bîr ana şegal in. Belê ji xwe niha em li nava gund in wek dê jinên hemwelatiyên Xirbê Belik ê bav û kalê wan ev gund ava kirine em ê ji wan jî bipirsin. Merhaba. Ehlen ser çawa lo sala. Navê te bi xêr? Navê min Enûd e. Enûd tu çawa yî tu baş? Baş elhamdulillah hûn sax bûn hûn çawa ne? Sax bê. Enûd ev gund ji xwe kalikê we ava kirine mala Pêşî we ava kir. Belê rast. Hûn ji ewil li vir in? Mala bavê te bi xwe li vir bû? E, mala bavê min li vir e û bi bi yanî bidayeta gundê me û avakirina wî kalkê me berê li çetelê bû tevlî hev bûn ew biranê xwe tev dil çetelê bûn. Ji xwe gund girtin. Jêr gong çi kê bû ê ava? Hecî Ebas. Hecî Ebas. Kalkê min Hecî Ebas bû. Yanî kalkê we Hecî Ebas wî xirbê belik ava kir. E. Ew birayê xwe tevlî hev bûn giş li çetelê bûn. Ji xwe re gund daketin jêrê gund girtin ava kirin. Her yek ket gundekî ji xwe re. Ji hev bela bûn, ji hev veqetiyan her kê gundek girtin ji xwe re. Li gor te ev maniya xirbê belik ji çi hatiye? Bi Xwedê vê de teqrîben ewliya hat avakirin wek berriyê bû. Kes lê tune bû, tişt lê tune bûn, beşer lê tune bû, însan tune bû. Hinkî wek xirbakê hebû, piçkî bilind bû. Îcarê wextê kalkê min hat ava kir, navî kir xirbê belik. Yanî maniya ji vî xirbî hat. Hat li xirbe sekinî piçkî bilind bû navî kirin xirbê belik. Belê. Niha mesela em bêjin hûn wek jin hin bêtir karê jina çi ye, jiyana we çawa derbas dibe, hûn ser çi jiyan dikin? Wallah jiyan bi şeklekî am li gunda ser ziraetê yê, ser xwedîkirina lawira yê yanî însan pê halê xwe dimeşîne, heywana xwedî dike yanî xwarina wan jê yê ew. Na em bijin gundê we çend çend mal lê heye giştî? Wala gundê me ne mezin e şixulê 10 15 mala yê giş ê ê hevin yanî ê malbatekê ne. Yanî giş eşîrek in. Giş malbatek in ne hema eşîrek in. Ha çi çi eşîr ji wer dibêjin? Eşîra Omera. Eşîra Omera. Yanî xirbê belik ji xeynî eşîra Omera kes xeyrî we tê tune ye. Xwedê cîranekî me hê Simêlî ew jî bihesibîne em tev di mezin bûn û eyşîne em bûn wek malekî. Ew têkiliyê jina çawa yî? Mesela li xirbê belikînê ew têkilî çûn û hatin bi ser hevdû di. Wallah dikaribê jê giş wek malekê ne. Malekê. Wek malekê ne yanî tiştekî besît li malekê diqewime mal giş jin giş li wê de vedihewin. Belê. Ji hev girêdayî ne. Rastî em hatin me ev tişt dît jî yanî hema bêjim gundî giş li me vehewyan. Na rast wallah. Yanî bihesibîne tiştek li cîkî besît biqewime giş li wê de wek malekê ne. Belê. Hevdu hiltînin, pişta hev digirin, ji hev hez dikin. Yanî xerabî tune ye elhamdulillah. Ê baş e saet xweş bê. Sax bi Rebbî. Belê li kêleka min jî hemwelatiyek xirbê belik kir ew jî wê jî nas bikin. Merhaba ji te. Ehlen ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Xalîse. Xalîse tu çawa yî tu baş? Baş sax bi. Hûn çawa ne? Sax bi. Xalîse tu wek mesela keçeke kurd, jineke kurd Hûn li xirê belik çi dikin? Mesela karê we, jiyana we çawa derbas dibe? Li xirê belik jiyan çawa derbas dibe? Xwedî jiyan xweş derbas dibe. Em karê mala xwe dikin. Em dernakevin wekî. Karî, karê malî. Em bêjin jin bêtir li xirbê belik çi dikin? Karê jina çi yanî kar? Karê wan welleh her kê karê mala xwe dikin. Karê mala xwe. Karê wekî ditin ê ji derve herin bişixulin vir dor ditinê. Her kê karê mala xwe dikin jin. Yanî tu dibêjî karê ji derve de kes kar nake ji dervî gundê xwe. Na. Hemû li gundê. Giş li gundin. Her kê karê mala xwe ê heywanî hebe ê karê mala xwe dikin wekî ma Em bêjin berê di demekê de karê jina li gunda pir zehmet bû. Niha hebekî rehetî çêbûye. Ana rehetî e. Berê karê jina li gunda zehmet bû. Yanî karê ji derve dikirin, ê çolê dikirin. Ana çêtir ji berî. Ew karê çolê çi bû meselen we dikir? Karê çolê meselen diçûn heywanê xelkê hebûn. Diçûn havînî pûş didan hev, ka çêdikirin ji heywanê xwe re tanîn. Meselen pembo hebû berî. Belê diçûn karê pembo. Xelse bi xwe karê pembo ji ziraetê we tê şixulê we kir. Ê me me nekir. Na. We nekir. Na wallah. Ê me meşrûê me hebû felah tê dişixulî. Wallah karê çolê me nekirî. Em li malê û ji ewil û heya niha. Belê. Belê saet xweş bi xalîs. A te xweş têr ya ehle û sehle sax be. Ji xwe em nava gundê Xirbebelik digerin maşallah zarok jî li dora me kom bûne û zarokan jîr in jî strana jî dibêjin wê ana ji me re dikeç wê herkî stranekê bibêje. Em ê ewlî wan nas bikin. Navê te çi? Şêrîn. Şêrîn tê ji me re stranekê bibêje? De ka em te guhdarî bikin. Yarê delalê bûka baranê destê xwe bixemlîne pê rengê buharê Yarê delalê bûka baranê destê xwe bixemlîne bê rengê buharê Çawa tu dîmeşî bê deng û bê xweşî Çawa tu nameşî bê ken û bê xweşî. Saet xweş. Ka çepkekî jêr lêxin de. Ka li kêleka me ev em nas bikin. Navê te çi? Navê min Lara ye. Lara tê ji me stranekî dî jî bêjî. De ka em ji te jî guhdarî bikin. Min gul çandiye axa dilê xwe Min te mezin kir delalê hisrê çavê xwe Îro ez nabînim li ber serê xwe Qet xeyrî xezala min ji evdalê xwe Ji evdalê xwe Biraz bimirim haho çav zeytûna min Biraz bimirim dayê porxeleka min Biraz bimirim bavo bejin rîhana min. Şêr çepka xir. Saet xweş. Saeta we xweş. Merhaba ji te re. Ser çavê min ahlen û sahlen. Navê te bixêr? Fedîlayê. Fedîla tu çawa yî? Sax bike kême. Tu sax be. Fedîla em dixwazin ek tişt ji te nas bikin. Meselen em bêjin jin Li xirbe li xirbê belik karê jina çi bû, çi tê bala we, we çi dikir, jiyana we çawa derbas dibû? Xwedêke kêm e û bêrî bû, tevn û teşî bû, tê bîra min ca min te dî çê dikir, em zaro bû. Tevn û teşî? E, tevn û teşî hebû, bêrî hebû, çêlek hebû. Yani tu zanî karê gunda ev e. Karê gunda ev e. Pûşê bû, ka bû. Yani em ne bajarîn bes em te dî ê gunda, karê gunda ev e. Jiyana gunda ev e. E, pez hebû. Em bêjin ji aliyê çandê de meselen çanda jinê meselen cil û bergê jinê ê berê û ê niha tu ferqiya wê tu çawa dibînî? Xwedî ke kêm e. Ez bi xwe şexsiyen kêfa min ji hûçik û yanî wek dibêjî ê berê re tê. Belê. Paç bû, kiras bû, pêşmal bûn, meselen serî û girêdan bû. Belê, dor'enî bû. Dor'enî bû, e girê didan ê bi xwedî ke kêm aniha Kêm mayê. Kêm mayê. Xwedê dixwazim ew ew adeta gelkî baş bû. Yanî insan wilo yanî Parastî bû. Nixamtî bû, Nixamtî bû. parastî bû. E. Xesin ew cilê dibêje kiras û hûçik û Û pêşmal wilo cismê Pêşmal. insên tedî wilo çi xweşik dibû Ew dibû. qutkê Ê xerc. Qutikê bi xerc ê goxikê ê çox. Ê çox qutikê çox weleke kê me waya xwezî ew zemana vegerê baş be. Tişkî de hebû meselen berê em bêjin niha xortek ji xwe re keçekê dixwazî wê dibînê wê nas dike. Berê meselen bûk û zave hevdû nas nedikirin. Îna waya waya ne waya waya kêmaniyek bû. Yanî anha bi nav adetê anha çaway baş e. Wê çaxa yanî zewac birê min şirîk el emrê. Belê. Aha. Wê çaxa keç û xort hevdû ji xwe re anha dibînin. Yanî wek dibêjî mirtah in hetanî ku Xwedê Teala emanetê xwe distîne. Belê. Le wê çaxa berê keskî keskî nedî ka eceba va lal bi ker bi çawa bi çilo bi ama anha ji xwe re hevdû dibînin û bi hev re mirtah in hetanî ku rok ji emrê wan hebe. Yani vî aliya tu tu reşe razî baş. Erê erê wela ji vî alî hanê gelekî ji jê razî me. Lê ji ber çi birê me? Gelek insan jî baweriya te ji Xwedê hebe zulm jî bû. Belê. Anha wextanî ew ew mûrîh yanî raket navê rûnişt navê rabû navê wexta her carekê li zilamê xwe dinerê ortayê Xwedê bi hostek namîne. Rast e. Ê berê feqîra mesela didan zewacê ew mêr di heyata xwe nediye. Ew wexta di xêlî se serê wê dibir mala. Wê dibir mala. Yanî weya weya ne weya ne gel. Yani zulm û te'de li wan Erê erê wela birê min. Bi rastî weya weya zulmek bû. Rast. Ama evaya hanî ez bi veya re me. Belê. Eh. Belê saet xweş be. Sax bike kêvê. Saeta te jî xweş be. Xweş be. Merhaba ji te re. Ahla û sehla ser çawa. Navê te bi xêr? Muhammedê Ehmedê Hec Abbas. Muhammed tu çawa yî? Wela tu sax be. Muhammed ji te re dibên Ebû Elî ne? E. Navê Ebû Elî tê nas kirin. E rast e. Baş Ebû Elî tu sihet çawa yî? Tu baş î? Wela elhamdulillah sax bin baş. Ebû Elî em hinekî li ser zeraetê, li ser çandiniyê niha hûn li gundê Xirbebelek zeraeta we çi û çi hûn çi diçînin û çi naçînin? Ê bi Xwedê zîraeta me qismek bejî heyî qismek avî heyî. Ê avî genimê fûl in. Ev tiştanan û ê bejî jî ceh e genimê. Ev hinek bejî hinek avî. Niha avî halê hazir we tiştek çandiye? Me me genim çandî me fûl çandinê. Belê. Hûn av didin tiştekî anha? Erê me avdana xwe xilas kiriye anha. Belê. Ji ber ku sal jî îsal û ziha xuya ye. Baran kêm e. Rast e. Me fûl av danê, genim av danê îja şolê mehek diwan me îja dest bi ava di dav kirin. Belê. Ebû Elî li gorî te mesela ev zuhayî jî te'dêl we dikine? Ê rast e. Ana baran heba, xêr heba me me av neda. Ana me ava xwe bişta mehek di wê di. Yanî heqa serf nedibû, mazot neçû pir. Yanî yanî wê siviktir baya teklîfa wê. Belê saet xweş bû Elî. Ahlan sahlan ser çava. Çavê te neêşê. Sax bê ahlan sahlan. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe ev de em bêjin gundê Xirbê Belikê. Ji xwe em li ser xirb vî xirbî ne. Anga gundê ku tê naskirin bi navê Xirbê Belik em niha li ser xirbe ne. Li cem min apekî min heyî em ê gelek tişta ji wî jî nas bikin li ser gundê Xirbê Belik. Merhaba. Ser çavê ehla wesahla. Navê te bi xêr? Silêmanî Mehmûd. Apê Silêman tu çawa yî? Hemd ji Xwedê re baş. Apê Silêman Hûn ji ewil de li tê bala te tu li vir çêbû ya te hat vir? Na. Ez li vir çêbû min. Tu li Xirbê Belik çêbûye? Xirbê Belik çêbû min. Rehmetkê bavê min rehma Xwedê li mirya lê bi. Em li apanê me li vir Curnê Reş bûn te nas kir. Li wê derê li hev dû neke zan ji xwe çawayî. Em hatin vê derê cem mala Hecî Ebas. Belê. Rehma Xwedê lê bi. Rehma Xwedê lê bi. Wê Hecî Ebas bi zor tê bala min. Belê. Bi zor yanî ez zarok bûm te nas kir. Bavê min li vê derê cot dikir. Paleyî dikir. Bavê te cotkarî bû? Cotkarîkî temam bû, ne hema cotkarî bû. Belê. TX bû. Erê cotkarî jî hatî jî hebûn. Ha cotkarîkî TX bû te nas kir. Rast. Bavê me ez karim ser bêjim nêviyê gund boravî re kiriye. Yani erd bor bû û şkenandiye. Dişkenandin rehmetî xalê me Hecî Ebas jî ew muxtarê gund bû te nas kir. Lê bes hewcan bênden hesa diçinîn. Dikirin bênzer çî dikir hasil derman. Belê. Bêtir meselen bavê te ji xwe digot ser palakî jîr bû jê hatî bû. Erê wallah e. Tamam û ser keskî bi ser pale li gorî mesmuatê teb'an negeşt paleyê wexta dikir. Belê. Bes li gorî mesmuatê wî ku palakî tamam. Belê. Ixtiyarê ê gund digotin. Tu bi xwe te te giha wexta paleyî dikirin. Ez negeşê me yê lê carekê helbê derê me dîm goya bo xel dibêjin wallah tu palakî xurt ê hela ew jî nesax bû. Tu palakî xurt ê te nas kir hela ez paleya te bînim. Belê. Go hela tu her ji min re dehsê bînî hîn qeynex jî hebûn. Ez cahil bûm. Qeynax ew dixistin Ew ê tiliya xwe. Sê tiliya xwe. Tedî wek ew qurûnê derasê tune yî ew ji werê wek qurûna bûn. Ji bo steriya. Ji bo steriya ji bawer bike çinî min nikay biraştay. Destî wî tenê ha dihûna dihûna ez ev çaw dihûna. Xwediyê wekaleta min nikay biraşta destî wî. Ser serpalakî jîr bû. Serpalakî tamam bû. Ha, nehema serpalakî tamam bû. Ha. Rast. E, apo tu tişê tu gihayê te li xirbê belik çi kir? Mesela te te cot kir, te paleyî kir, te Mina çi wallah kar kir? me traktor bû û erdê xwe me bi traktora da jot û derasa me çinî te nas kir. Tu giha dere e, cercera. Ez gihaştî mî. Ew cercer Ez zarok bûm. Ew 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 genim wexta ne çinî. Tanî tamam bi zor tê bala min. Dikirin bênder. Awa te yê bixaz bir war fret kirin dikirin bênder. Û ez ê em cercerê sar bûn em zarok bû qantira çinî. Hetanî hûr dikirin. Ta hûr dikirin ca tanî hewa dikirin perçak. Belê. Û ba dihat ba dikirin. Ba dikirin. Ba dikirin ya ê her kesî nikarî ba nizanî ba bikiraya. Rast. Rehma Xwedê lê bi rehmetkê bavê min. Rehma Xwedê lê. Ba dikir. Ba tamam kir. Der derkê bavê van keşka Ehmedê Hecî Ebas li vê derê hinek nîşkî wî hebûn. Kat bû. Kat bû. Wallah ez jî min da te qala wan were zarok bûm lo. Go Mehmûd wexta tu bibêje ez ê ji te re ba bikim ez ê kat bihêlim. Belê. Kesekî nizanîbû ba bavê min gola bû ma çawa wallah ez ê ji te re ba bikim. Te nas kir. Çinî anî xizmên derê de hûr kirin. Û bavê min ji cêr ba kir. Te nas kir. 84 o zekî 84 jî rat. Ew giş bi bi melê bê ba kir. Erê wallah giş melê bê ba kir. E apo li gorî te em bijin niha jiyana we mesela cega te bîr bir li xirbê belek xweş bû ana xweş bû yani çawa bû? Ê berê te'b pir bû. Te'b. Belê te'b gelkî pir bû. Em derketin ser derasa, em diketin ser traktora, te nas kir. Wede te'ban bû, wede ew bû, te nas kir. Enha yani hevekî çêtir ji berê. Berê yani dibê me dîqî giştî deh traktor tune bû. Heta tu sekinî heta traktorekê dihaş te ajot bi elf ya wê re. Ê anha traktor pir bûn, derasa pir bûn, yani işê bire dimeşe. Ama wê çaxê şixul te'ban bû. Zor bû. Zor bû hema berî pas berî berî bîsara sîsayî tenas kir. Yani çi tune bû. Ev de rast ev traktor bû ew traktor divê mentiqê gişî traktor Ehmedê Hecî Ava Hecî Mesûd hebû a Mehmûdê Mecîd hebû. Divê mentiqê gişî ev traktor wanî kêz hebû tenas kir. O care tê biçe ser dorê biyad bira sibê biyad bira ahwa karê me ev bû tenas kir. Ê ana erê tevî em di nexweşiyê de jî û her bes her tişt mewcûd e. Ji berê xweştir e. Xweştir e. Heya ma gine ev em mesela biya biya bi tenas kir. Şi mesela rast bu. Şi mesela rast. Em muhim em diayişin eşeta çawa biç aberê şêtir. Belê. Çawa biç aberê şêtir. Belê saet xweş be apo. Her çavîm. Apo merhaba. Ehlen selamat serçava. Kam şor bimeşin. Çawanê. Sağ be. Navê te bixêr? Navê me Usbê Hecî Ebas ji Xirbe Bellik. Apê Usif tu çawa yî? Sihet çawa ye? Sax be elhamdulillah Xwedê ji te razî be Xwedî îmanê bi te de elhamdulillah. Apê Usif ji xwe niha we motor vê xistinê we dest bi avdanê kiriyê. Avdana genim we kiriye. Ji xwe îşta salî jî zuhayê. Wele sal zuhayê. Û anha ya mazot bi me zehmet e. Her sal baran dihat hinek musaade bi mazotê re dibû. Îsal tu bawer bike musaade Xwedê Teala qey îrada wî wer pê heye. Musaada baranê tune em av didin. Înşallah Xwe Teala baranekê jî bîne musaadê bi me re bike belkî em em û ew tev de em xelas bin yanî ev ê. Belê Apê Yusuf niha ev em bêjin ev avdan çi qasî ser we dikelife avdana a zeraetê a Ya zeraetê ya bo bi Xwedê wexta ku baran tune bê. Belê. Muklife. Dikelife. Mazot muklife. Tevî anha em dibêjin mazota me erzanê nek buhayê. Erzanê lakin hinek kêmanî tê heyê qey ew jî nema dixwedî yanî heta bidime bidixeyrî me hetanî dora min bê îca mîrata ziraetê bimbarekê Dorê naxwaze wexta ku mazot tune bi tê bisekine icbarî tê godarî bike hetanî dora te bê dora te hat tê her mazota xwe bînê ê bes mazota ke tê ji me re ne kafî yê meselen ji 5 tona ji mir derketî 5 ton û nî du ton dan me ê di got hetanî ge dora te bê îca ka hela hetanî dora me kengî bê em nizanin. Belê. Niha em bêjin berê vî çaxî baran dihat û heqa wek genim û av nedida. Vî çaxî sersalê di baran dihat. Wextanî baran pir bû me av neda salê çûnî welleh tu bawer bike gelkî xweş bû sala berê gelkî xweş bû baran hebû xêr hebû. Ê îsal baran kêm ê ê icbarî em avê av didin ew jî tu bawer bike sê dolim sê dolim û nîv bi mer derdikeve yanî nabe pênc. Belê. Îca di vir de serfiyat lazim e, mazot lazim e, zeyt lazim e, hesin buha ye, teslîhat buha ye, hema Xwedê musaadê bike. Belê. Erê wallah. Ê saet xweş ba pê Yusuf. Sax. Xwedê sihetê bi te de inşallah. Ehla û sehlen. Em reca dikin inu ge em giş bi yek bin eve ya a baş e. Belê inşallah. İnşallah daxwaziya we bicî bê. İnşallah. Saet xweş bê. Malê ava. Sax, sax, ser çava, ehla û sehlen. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe hînê em nava gundê lê hêdî hêdî ber em bi dawiya xeleka xwe îro dirin nava gundê Xirbê Belik ji xwe gundê Xirbê Belik tişê me ji nas kir debara wan jiyana wan aboriya wan li ser çandiniyê ser zeraetê yê ji xwe jî çandiniya wan nêvî bejiyê nêvî aviyê berê di demanekî de giş bûbû avî Lê ji ber ku pirsgirêkê mazotê û jiyanê derketin, mesrûf buha bû, dev ji avî berdanê, nêviyê pir anha mayî bej jî bi rastî. Ji xwe ê gund jî ava kiriyê ji eşîra Omera tê naskirin. Eşîreke li herêma Kîkan tê naskirin eşîra Omera û kesê ku gund ava kirî jî Hecî Ebas ê, birayê Hecî Mensûr ê. Ji xwe eşîra Omera yî wî gundê Xirbebelik ava kiriyê. Gundê Xirbebelik jî Ji xwe min nava gund geriyan belik xirbakî cîkî bilind e tulmekî bilind e ji ber vê hawî xirbê bel yanî xirbê xuya dibe navê gund wataya wî ji wê hatiye ji gundê xirbe belik. Li vir jî em gaştin dawê xeleka xwe îro heya bernamakî de heya gundekî de li hêviya me bibînin di nava xêr û xweşiyê de.